Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê ji bo bîranîna şehîdên berxwedana Kobanê çalakiyeke çandina daran li Mûzexaneya bajarê Kobanê li dar xist. Di çalakiya çandinê de endamên Meclîsa Leşkerî Hêzên Ewlekariyê, malbatên şehîdên Kobanê, rêveber û endamên Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê beşdar bûne. Beşdaran ji bo bîranîna şehîdên berxwedana sedsalê ya Kobanê 125 şitlên dara akasyayê çandin. Desteya Jîngehê di 15ê meha derbasbûyî de jî bi dehan dar li girê Miştenûrê yê Kobanê çandibûn. Vê derê em ji bo daran ji bo şehîdên berxwedaniya Kobanî da ku ew qasî fîdaî kirin, ew qasî berxwedanî kirin li hemberî hêzên teror, hemberî hêzên ku bi giştî dewlet jê ditirsiyan. Lê bi rastinî hêzê me bûne hêzekî sembolîk ku li hemberî vê terorê şer kirin û heta serkeftina xwe qazanc kirin. Lê me jî xwest em îro wan bi bîr bînin, li vê derê em daran ji bo wan biçînin. Hevalên ku beşdarî îro çandiniyên daran bû, hevalê me hêzên hindirîn in, malbatê me şehîdan in. Li vê derê me dît ku berxwedaniyekî pirî mezin ku hate çêkirin, lê me jî xwest cîhanî ku wan tê de berxwedanî kir, tê de mafê xwe yê gelê Kurd parastin, mafê giştî pêkhatan parastin ku li hemberî hêzên teror şer kirin, me jî xwest em li cihê wan daran biçînin ku bibe rojekî rojekî sembolîk, rojekî ku em her tim wan bi bîr bînin. Li ser vî esasî darê ku me çandî 125 dar bûn, nûê darê ku me çandî akasya bû. Lê em ê hewl bidin ku em her tim bîranînên şehîda ku em kanibin daran ji bo salvegerê wan, ji bo jiyana wan ê ku berxwedanî kir, em jî darekî li ser berxwedaniya wan bira mezin bibe, em ê bikin pratîka xwe ku em her tim daran ji bo salvegerê wan, ji bo berxwedaniya wan em bibîr bînin.